Bismillahirrahmanirrahim. Gelê temaşewana em îro behsa çend heb ehlaqê Hezretî Resulullah ê xweş ku van ehlaqa wan însana Müslüman bûne behsa wan bikin. Em dibên Hezretî Resulullah pêxemberê me ye, mezinê me ye, lîderê me ye. Eger ku em Hezretî Resulullah ji xwe re bikin örnek ew ê heyata me jî pir xweş bibe. İnşallah li axiretê jî em ê bigihîjin Hezretî Resulullah aleyhisselatu vesselam. Îca ehlaqekî xweş ê Hezretî Resulullah ev e. Hezretî Resulullah pêxemberî jê re hatiye bûye pêxember. Li Mekkê pîrekî extiyar heye. Îca hinek eşyayê wê hene. Eşya xwe dibe mala wê ji Mekkê hinekî dûr e. Yani kêleka Mekkê dimîne, kêleka bajar dimîne. Giran e. Çend hebara jî dibêje alî wê nakin. Hezretî Resulullah ji wir de tê. Hezretî Resulullah naz nake û heta wê çaxê jî dewamlî nifira li Hezretî Resulullah kiriye û wesayîre dibê şika tikarî alî min van eşya min bînî mala min, mala mala parî dûr e. Hezretî Resulullah dibe serçava. Û Hezretî Resulullah nabêje ku viya nifira li min kiriye wesayîre wesayîre. Radike eşya Hezretî Resulullah ê tabi pîrek extiyar e, nikare ecele here Hezretî Resulullah ser xwe ye mesela ew çax hîn û bûye pêxember. Hêdî hêdî li gora piyê wê, li gora meşa wê ku ew jî pîrê nebetile li wê gorê diçin. Diçin mala wê epey dûr e, datînin ba mala wê, pîrê bîna xwe dide, pîrê ji Hezretî Resulullah re dibê. Dibê wellahî ez dixwazim qencikî bi te bikim hinek pere wesayîr ez bidim te. Dibê wellahî tu perê min tiştekî min tune ye dibê feqet ku tu li min guhdar bikî ez ê qenciyekî pir baş bi te bikim ez ê dersekî pir baş bidim te tu gora vê dersê herî wê pêşiya te fire bibe. Heta Resulullah dibê pîrê bêje ew ders çi ye? Ê dibê wela ew ders ev e li Mekkê yek derketiye yek heye navê Muhammed e û dibê ez pêxember im halkî merivekî birekçî ye heşa merivekî ûçkaçî ye merivekî sîrbaz e merivekî dalavere ye wesayîre nifira li Hezretî Resulullah dike dibê saqin ha tu li dû wî însanî neçî tu riya xwe şaş nekî ew yê merivekî xerab e haşa sima haşa. Heta Resulullah dibê pîrê pekî dibê merivekî xerab e te wî însanê diye dibê naxir. Ê pekî te ji kur bihîstiye dibê wela xel behs dike. Ê dibê pîrê ka xel behs dike ma vana dibin dibê. Heta Resulullah aleyhissalatu vesselam dibê pîrê dibê çi dibê ew însanê ku tu dibêjî ew Muhemmedê ku tu dibêjî ew ez im. Dibê ew tî heta Resulullah dibê belê wela ew ez im. Hema pîrê ewa mest dibe fakat cana dibe ya cerkî av meriva da bibe û pîrê disekine. Dibe wellahî dibe tu Muhemmedî dibe û wellahî dibe tu pêxemberî dibe. Heta Resulullah dibe pîrê çi bû ji te yanî qey tu ji min tirsiyayî dibe. Tu extiyar yanî ez ser xwe min gucê min quweta min tu hetana jî nifir dikir naxêr dibe. Min naz nedikir, min li gora xeberdanê xelqê nifira dikir. Wellahî tu çend hebara min got min got werin alî min nehatin alî min. Ema binê tu hatî alî min û tu hêdî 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 li gora piyê min jî dimeşî. Bûk ez nebetli min te anî danê virê. Tu Muhammedî ka ji min re bêje meriv çawa Misliman dibe? Heta Resulullah dibê tê bêjî eşhedû en la îlahe îllallah ve eşhedû enne Muhammeden Resulullah û pîrê dibêje pîrê Misliman dibe. Ehlaqê xweş. Îca dibê belkî cînarekî Hezretî Resulullah hebîye yekî Yahûdî bîye yekî pir xedar bîye. Pir xwestiye ku zirarê bide Hezretî Resulullah aleyhissalatu vesselam. Îca daîma rêya ku Hezretî Resulullah tê de çiye camiyê, rêya ku tê de çiye bêjin mala filan kes filan kes vesaîre Birikê tûj anî avête ser riya wî, kevir avête ser riya wî. Rêxê haşa aniya bite ser riya wî ew zikê heywana deva filan ku derxistina wan rodiya wesayre ji bo ku bîna genê re Hezreti Resulullah Hezreti Resulullah aciz bibe. Hezreti Resulullah zanibîye kî jî davê jêkê qet dengê xwe nekiriye ehlaqê xwe meşandiye çi camî hatiye çi mescidê hatiye çi mala sehabî hatiye çi Kabê hatiye wesayre qet ew nekiriye. Îcarokê serê çeveqê Hezreti Resulullah mal dertê diçe dinêre rêya wî vala ye paqij e. Roja din dinêre paqij e dibê wellahî ev camêrê hanê cînarê min muheqeq nexweş e ku miribûna min ê bibîstina. Heqê wî cînartiyê heye ez herim pirsa wî bikim. Hezreti Resulullah diçe mala wî nas dike diçe ber derî wî derî dixe derî vedikin nêre Hezreti Resulullah ye şoq dibin yanî. Neyse dibin kerem ke Hezreti Resulullah diçe barê dibê tu çawa yî dibê welleh ez nexweş im. Va tu dibînî ez nexweş im. Ê dibê welleh ez jî hatime pirsa te. Ê dibê pekî tu ji kur pê hesiye ku ez hata yanî ez nexweş im. Eva kî ji te re got dibê welleh ti kesê ji min re nego ez îro du roj ez diçim camiyê ez diçim Kabê ez diçim wesayîre rêya min paqij e te tişkî navê te ser rêya min. Bi texmîn kir ku tu nexweş î min got nemiriye ku miribûna min pê bihisiyana. Te nexweşî bi Xwedê ez hatime pirsa te. Ku wiha dibêje ew Yahûdiyê cînarê wî jî şox dibe ya û dibê tu çiqa mezin î dibê. Min heta îro min qencî bi te nekiriye min xerabî bi te kiriye. Wellahî ku ez nexweş neketime dîsa min enê wî tebîetê xwe dewam bikirina û tu îro hatî pirsa min dikî. Ku ez neyarê te me yanî. Ya ev çiqa dînekî xweş e. Wellahî tu pêxemberî bîllahî tu pêxemberî. Ka ji min re bêje çawa ye ez ê Müslüman bim. Ew jî Müslüman dibe. Gelî temaşevana ehlaq ji ehlaqê xweş çêtir tune. Yekî dinê heye navê Gawres e. Gawres. Rokî li çolê Hezreti Resulullah û sehabiya texmîna min de ji herbekî de tên û betilîne xwe dirêj dikin Hezreti Resulullah ji agura darekê ew jî diçe binê wê darê parî ji sehabiya dûr e ew jî li binê wê darê xwe dirêj dike şûrê xwe jî davêje darê dadileqîne û Hezreti Resulullah di xew de diçe. Ku di xew de diçe gawres ji wir de tê nere sehabî li vir ne razayne. Hezreti Resulullah li virê razaye. Quran dibê firset ev firset e. Wa şûrê Resulullah jî li wê derê Muhemmedî derê. Ez herim wî bikujim bira milet jê xelas be. Hêdî hêdî tê ber darê Hezreti Resulullah raze û radike şûrê wî û serê şûr dest dike Hezreti Resulullah Hezreti Resulullah dirêjkirî ye. Hezreti awa ew dike Hezreti Resulullah şiyar dibe nere gavres yekê weka fîtikiye û şûr pê re û da zikê wî. Gavres Hezreti Resulullah dibê bêje. Muhammed bêje dibê wê kî te ji destê min xelas bike? Hezreti Resulullah dibê wê Xweda min xelas bike ji destê te û vê ji tirsa şûr desta dikeve û ser pişt dikeve. Ser pişt dikeve Hezreti Resulullah radike şûr û dide zikê wî dibêje ka bêje wê kî te ji destê min xelas bike? Ev ya dibê wellahî ti kesî ku min ji destê te xelas bike tune ancax tu min efû bikî dibê. Heta Resulullah dê pekî ez te efû bikim tê Müslüman bibî nebî tu wî ji min re bêje wallah dibê ez Müslüman nabim. Ama dibê ez soz didim ku ez ê îro pêda ji te xeber nedim û kî jî ji te xeber de ez ê nerim ku ji te xeber dim feqet ez Müslüman nabim tu merhemet li min bikî. Û wiha dibê Heta Resulullah dibê Rabbim min te efû kir Heta Resulullah wî jî efû dike. Îca gelî temaşevana yekî dijî heye Yekî Yahûdiye disa navî Zeyd e alimê Yahûdiya wî ye. Heta Resûla rokê jê hinkî pere deyn dike, divê heta filan tarîx ez ê bidim te. Qewlê Heta Resûla hê maye, Heta Resûla mala sehabî kir civatê rûniştiye û ew Yahûdî Zeyd tê diçe mala wî sehabî û li wê derê Çep qirka Het Resûla digre divê perê min bide min. Tu çima perê min nadî min dibê? Haşa sima haşa yanî tu sozê xwe nanî cî filan. Hetî Umer radibe şûrê xwe ji ber xwe derdixe ku wê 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 serî wî jê kir. Hetî Resûla dibê bisekine. Ê gava Hetî Resûla dibê bisekine sahabî disekinin. Emrî wî tînî cî dibê wêka Resûla bêje çi? Dibê ya Umer merhemet bike jê re dibê. Û ji me re jî bêje ya Muhammed te çima deynê xwe nedaye? Min jî bixe sualê. Sorgiyê bê te çima deynê xwe nede. Halbikî zemanê Heyetê Resûlullahê maye ku deynê xwe bide. Ku wiha dibêje ew alimê Yahûdiya dibê wellahî tu pêxemberî bîllahî tu pêxemberî dibê. Heyetê Resûlullah dibê qey tu tirsiyayî nava sehabiya de şûr destê Hezretî Umer de Umer de dibê tu tirsiya dibê naxêr. Wellahî netirsiya me dibê min hetana kitaban nêrtiye wesfê te Kitaba da heye. Tu mamê wesfê te. Avê wesfê te me nizam û min viya denemek hatime îmtîhanê. Ewrê te ji xwe maye dibê, tu pêxemberî dibê. Te karibû ana li virê me bikuştina. Û ew jî radibe Müslüman dibe. Îca gelê temaşewana ehlaq ji ehlaqê xweş çêtir tiştek tune. Kî tadê li me kir bira bike em qencî pî bikin. Eger ku umûda me hema hindik be jî umûda me pir e, pir e, pir e bi Xweda. Bi Xweda li axretê bide me yanî. Em ji hetê Muhammed Mistefa hez bikin, em ji Xwedayê xwe hez bikin, em di rêya wan de herin. Qencî, qencî, qencî. Hûn te bimînin di xêr û xweşê de, hûn temam emanetî Xweda bikin.